Ji roja ku min dev ji xewnê xwe berdaye ku çiqas belengazî hebe hatiye û ketiye konê xewna min. Bi ser de zarok li vî bajarê Deşta Sor hê jî di nav biharên şîngiran de zengiloka, cûgzera, bita û perbeleka dikujin. Min fehm kir ku ew tiştê ku tu dixwazî tu cara te nabihîze. Ew bû sedan sal e min porê xwe şenekiriye. Bi sedan sal e qîrrewîrra min e li pêy şeyekî ker. Soqîn şikestî danê nekutayî li dorhêla min belav bûye. Solixê dîsa çû benê xwe bi sînga komên ser cedan ve girêda. Dîsa nizanim navê vî danî bikim çi, dîsa nezanim. Kengî tiştekî nizanim bextewar im, kengî bextewar dibim zîz dibim. Kengî zîz bim bîriya Apê Ebas dikim. Solixa min sînga xelkê kilama ba û Xwedê. Dema tu dirazî ez diwêm hemû dikanê bajêr hatin girtin. Nizanim te dikana Apê Rem kî çax kirî. Niha ne cihek heye ku hinarekê bikirim ne mistek gilyazî sor. Û piştî ku dakêma min û Nûra Elûtê jî mir, kesekî li bajêr tu jî hişk nekirin. Çi bêjim niha ji axê re? Bayên bêguh re, sewta lal re çi bêjim? Dilê hineka Têra wa nakiye. Hacîbûyîn û bi ser ve bûyîn wek hev e. Tiştek bi destê avê nayê ger çav bi helbestê gor bîwe. Rast e bavo. Reş û spiyê mala min li hev nayên. Agir û rojina min dûrî hev ketine bi ser de. Rast e bavo. Ewra emrê me xwar. Rojiya bêdengiyê 12 meh in êdî li ba min û ba Apê Ebas. Û ez jî ew jî birçiyê siniyek tal in li bin siya stêrkan her şev. Dilê min û ew pencera ku ez di teqa wê de kor bûm wek hev in. Pênc ziman Têra xurbeta lalekî nakin. Celbo, ho celbo, te dît çi şewatek şewaye jiyan.